Şêxzade Demîr, Doğru Xeber. Qanûna esasî ya ji bo her kesî. Dinya bi sur'et ber bi ferdiyet û şexsîbûnê ve diçe. Muhafezekirina fikra sazîbûn, yekîtiya saziyê her rojên ku diçe bi zor û zehmettir dibe. Êdî yekîtî û bihevrebûna nava civakê berdin, yekîtî û bihevrebûna nava malbatê jî gelekî bi zor û zehmet bûye. Êdî rêz hatiye saziya malbatê û yekîtiya wê. Emperyalîzma cîhanî yan jî eqlên mezin bi xisûs di nava du esrên dawîn de gihaştinin zîrweya serkeftinê. Stratejî yanî rêbaza ji hevdû bixîne, perçe bike û daqultîne gelekî cîh girt û civakê ji hevdû xist û hilweşand. Helbet civakên îslamî jî ji hevdû ket. Qewmiyetperestiya ku ji Fransayê belav bû pêşiya Osmaniyan ji hevdû xist. Temamî civakên ku di bin bana Osmaniyan de bûn serî rakirin û serxwebûna xwe girtin. Osmanî di şûna ku ji bo pêşiya ev qewmiyetperestiyê bigirin, rê û rêbazan çêbikin yan jî tedbîran bistînin, adeta wek xwe bixwaze perçe bike ji herikandina qewmiyetperestiyê re çanax girt. Şefqet, edalet û prensîbên xwe yên ku civakê li dor hevdû digirt û wan dikir yek, yek bi yek wenda kir. Her ku çû biçûktir bû. Episîn Anadoliyê yanî li Anadoliyê asê man. Îttihad û Teraqîvanên ku ji teref Ewropiyan ve hatibû perwerdekirin hetanî damarên nazik û zirav ên Osmaniyan nifûz kirin. Xelîfeyê ku civakê dikir yek jî hat daxistin. Wê jî di destê xwe de negirt. Heta dûra qewmiyetperestî xist temelê cumhuriyetê. Ev yek hat tercîhkirin. Ev jî nîşaneya piçûkxistinê ye lewra qewmiyetperestî civakan tevlî hev dike, zeîf dike û wan ji hevdû dixîne. Gelo min çima vanan nivîsand? Îhtiyaciya bi qanûna esasiyeka sivîla nû êdî ketiye mijara sereke ya rojevê. Polîs û hevdîtinên siyasî di vê mijarê de dîqet û balan dikişîne ser xwe. Heqîqeten îhtiyaciyek mezin bi vê yekê heye. Temeniya me ya herî mezin e ku qanûna esasiyeka temel a ku civakê eleqedar dike bê çêkirin. Ev memleketê hanê herî kêm 1000 sal e ku civakên wê yên zêde hene. Tecrûbeya wê ya hebûna milletên wê yên zêde heye. Xerca temela ku civakê yek dike û li ba hevdû dihêle heta nî îro hew tenê edalet bûye. Ji xeynî vê yekê tu tişt nebûye. Sebeba yekîtî û bihevrebûna gelan hew tenê bi edaletê mimkun bûye. Di heyama ku edalet bûye temelê fikra dewletê, wê çaxê însan li ba hevdû manin û bi hev re jiyanin. Di wexta ku fikr û raman bûn temelê dewletê, wê çaxê perçebûn çêbûn, neheqî zêde bûn, hinek civak wek tunebûn hat dîtin, dû re jî piçûkbûn çêbûn. Tetbîqkirin û hebûna edaletê hew tenê bi qanûna esasiyê dibe. Hewceye qanûna esasî temamî civakê hemêz bike. Heger qanûna esasî her kesê neke yek, wê li memleket edalet îqame nebe. AK Partî di nava 19 sal îqtîdarê de hatiye vê noqteyê û ev jî nîşaneya herî zelal e ku li ber çava ye. Fikra ku zextan dide ku layîqtiyê bi zor bide qebûlkirin, çand û kultura xwe wek tunebûnê bide nîşandan, bi sedan sal derbas bibe jî ne mumkun e ku huzûrê tesîs bike. Wê her tim civakê wek tunebûnê bidin nîşandayîn û dewletê piçûk bikin. Hewceye qanûneka esasî bê çêkirin ku her kesî di nava xwe de bigire û bihebîne. Heger wiha nebe te û hewce nake ku xwe biwestînin.